Gelekî cerda mîsina dikin diriya beriyan ez dixwarim bikan Mijara dara rimaxê ya sala hira ya serbixwîne bikerîne la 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 la. Ku hûn hatin deverekê, bi sedê salan e ava Çemê Feratê li wir dike lemelem. Berê wê avê didine derên dûr lê xelkên deverê têr avê venaxwin. Tîne, ax tîye, mirov û dewar tîne û jîngeh tîye. Li vê deverê du kanî hebûn, kaniya ereban û kaniya mişidê. Ava her du kaniyan tevlihev dibû û diçû mêrgê. Ku hûn hatin deverekê û we dît ew kurd in lê mêr cilê kurdan li xwe nakin, ku we dît jinên wan û bi taybet yên navsal bi kofî û kitan in yan bi dolbend û şerê kêsrewan in yan ku bê şar in girêdana hibriya serê wan taybet e. Bi kiras û xeftan in. Bi sixme, bervanek û hevalkirasên taybet in. Ku we dît, li gundan xaniyên ji axê hene û bi qub in yan jî max in. Wê çaxê bizanin ku hûn li eyaleta Urfa, deşta Sirûcê, bajarê Kobanê, hûn li herêma Hozên Berazan in. Xeta trênê yan jî Şemendeferê a ku Berlîn û Bexdê bi hev de girê dide û naskiriye bi navê Orient Express, dibe sînor di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de. Lê piştî avakirina xeta trênê ji van du beşên Kurdistanê re tê gotin serxet û binxet. Û bi vî awayî Xeta trênê deşta Sirûcê jî bi du beşan dike. Li van deran weke piraniya kurdan di kulikekê de yan li nav zadan yan jî li ber paleyê dengbêjê mezin Mişo kurê Bekebûrê û Yazê sala 1889 ji dayik bûye. Mişo Bakir Berazî yek ji endamê eşîra Pîjan e ku yek ji eşairê Berazan e li deşta Sirûcê niştecî dibin ku aîde wilayeta Urfa. Bînerên berêz ev dem û hemû demên we bi xêr. Di vê programê de em ê bi kurtî behsa çend rûpelan ji jiyana dengbêj û helbestvan û welatperwerê Kurd Mişo Bekebûr Berazî bikin. Em ê helbestekê wî bixwînin û çend nimûneyan ji dengê wî ji we re pêşkêş bikin. Gava ku ew ciwan bû, navsal bû û her wiha dengê wî çend salan berî ku koça dawiyê bike. Ji berhemên ku gelekî li ber dilê Mişoyê Bekebûrê giran bûn, em ê behsa naveroka du berheman bikin. Destana Salih û Kejê û ya Teyar û Xezalê. Ji ber ku ev her du berhem me nikarîbû bi dengê Mişoyê Bekebûrê peyda kirana, du hunermendên deşta Sirûcê bi stîlê Mişo distirên. Destana Salih û Kejê bi dengê Hozan Derwêş û destana Teyar û Xezalê bi dengê Baqî Xido. Sêlih goy dewran ay dewran ay dewran ay dewran ay dewran. Aman dilê milyone dilê milyone Donzerê ser şegalê li pêşiya kurê zoran ya tîmarê sekinyane. Û her wiha ji Çiyayê Kurmênc destana Memê Alan bi dengê Cemîl Horo û destana Eyşana Îbê bi dengê Bavê Selah. Xwedê dînê mala hersê qîzikê pêriyane. xwe kirin postê kewa firiyan li kişîn qatê ezmênî heftane ay şevan meqamê nîvê şevê xwe berdan ser bajarê Cizîra Botane ketin devê qesra rengîn birca felekwarê hûtane cû meqamê dîlbera re benzîna zêdane de wêl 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 ha ho wêl. Tew dila Tew dila Tew dila Tew dila Tew dila Eyşa min bila rojê kila ta rojê kila Ne bila şewq şemale bida ku derê ne ku derê. Bila lê xista li çevîkay deşta Sirûcê, li gundê Paşê, li gundî Zaretê yê. Erê Eyşa min ê li taximê Rezal baxê gulawa. Navê bavê Mişo Bakîr bû yan jî Bekir bû. Lê ji ber ku hingî peyakî zal bû jê re digotin Bekebûr. Bekebûr û Hemgawir zarokên Salihê Eto bûn. Ji bilî diya Mişo Yazê, Bekebûrê jineke din jî ji Qeregêçiyan anîbû. Ev zanyariyên di derbarê jiyana Mişo de kurê wî Mamoste Fadil di pirtûkekê de nivîsiye. Kurê Mişo Fadil ji Şamê ew xanima xwe ve hatin ji ziyareta min li mektebê. Min ewana teklîf kirin firavînê roja dîn. Min ku çawa li ser xwarinê rûnişt, min ew kasê dan ser musecirê û lê xist. Îcar got ev sewta bavo ye. Min got belê sewta bavo ye. Ê bala xwe pê te çiqas xelkê ecnebî û xelkê dor û ber îhtîmamê bavê te dikin û bi turasa bavê te dikin, bes bi daxa wiha jî tune ne. Bi rastî ew ew gotina min jê re bû dersekî hafizekî rabû di saza min şo, yek Memê Alan, yek jî Xezal û Teyar va bi wergerandina erebî û mala wî av bibe. Tê bîra min ku zivistan bû, sala 1953 de Mişo Bekebûr li mal bû, min ji wî re got bavo sazekî sazê te pir dirêj in. Di istiwanan de dawiya sazan temam nebî, got wela Stûdyo Sot El Istiwanat El Weteniyê qebûl nekir ku her sazekî temam tescîl bike, ji bo istiwanan pir dixwaze, pir teklîf dike. Em mecbûr bûn me anî her istiwanekî de meqte'ek ji sazekî tescîl kir. Ji min re got heger tu kanî bi qelemê yazmîşkî ez ê ji te re temam bikim, kêfa min pir hat, ez rabûm min deftereke mezin anî û dirêjiya zivistanê min çar sazê wî hêja nivîsandin. Memê Alan û Zîn û Teyar û Xezala Mendî, Siyamend û Xec û Benefşek ew gelek tişt li ser jiyana wî min nivîsandin. Di wê salê de ew deftera musadere bû li me venegerandin. Piştî mirina Damarya Mişo ya Qeregêçî, Bekebûrê her du zarokên xwe Mişo û Îbo rakirin û çû nav Qeregêçan. Ji ber ku wî û Hemgawirê li hev nedikirin. Lê li wir jî dirêj nekir û vê carê çû gundê Edmanekê û ta dawiya jiyana xwe li wir bû. Mişoyê Bekebûrê du jin anîn, ji Helîma Mîrî Henîf û Perîşanê man û ji Sara Şêxî Smaîl, Fadil, Arif, Naylê û Helîmê man. Hinek çavkanî dibêjin ku yekemîn têkiliya Mişo bi stranê re strana Welat Kaniya Zêraye bû. Lê li gor kurê wî Mamoste Fadil Bakîr ku di kurtejiyana bavê xwe de Behs dike, yekemîn berhemên Mişoyê Bekebûrê destana Cembelî û Binefşa Narîn bû. Xelkî me werxa me jîra Em qemîşê xatîrê mîrê sena min birine ber kemarê wek mamê Awa wergê ji xwe da li vir kebre wa çawa li şeveleke bigre xwe mamê kara bare yara wara war wa war wa war Le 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 herî taze wa. Sala 1914 di Şerê Cîhanî yê Yekem de dewleta Osmanî bi gelek kesên din re berê Mişo didin şer. Di cenga Kût û Umare de li Iraqê Mişo birîndar dibe û ji eskeriyê baz dide. Tevî birînên xwe bi şevan bi rê ve diçû û bi rojan radiket ta gihîşte gundê Etmanekê li deşta Sirûcê. Li wir xwe veşartibû, car caran diçû Siwêrekê û maweyekê li mala Begê Pîjan Xalib Begê veşartî mabû. Şoreşa Şêx Seîdê Pîran û şikestina şoreşê bandoreke mezin li ser jiyana Mişo kir, çi di warê hunerî û çi jî di warê şoreşgêrî de. Yek ji baştirîn sazê wî ê ku bi tesîr û wî bi xwîbûnê û hisê netewî ew kilama wî ser Şêx Seîdê Pîran ê ku şoreşa kurdî sala 1900 Şêx digo Şêx Seîd bavê Elî Riza û çawa edam kirine û keç û bikê kurdan çawa eskerê leşkerê tirkî ewana namûsa wan peyman kirin bergal kiriye. Bavê min Li li Tirkiyê li Tirkiyê di wexta 1925 an de di sewra Şêx Seîd de ew jî rabû ew jî ber dijmin rabû dixwest ku ew ya jî di sewrê keve paşê hate Kobanî. Mişo digot wexta ku em hatine Kobanî bi dûr ketin min nikaribû bi destê xwe tiştek çê bikira li hamberî dijmin. De hîcar min bi zemanê xwe gelek şi'r û qesîdeyê xwe netewî çê kirin, li oda axan û began min digotin ji bo xelkê me hişyar bibê. Mero dikare bibêje gelek stranên ku yên mişo çêkirina mişo ne, ew stran dengvedana şoreşa Şêx Seîd û şoreşa Agirî ne. Wekî strana Axlo Welato, strana stranek wî yê bi rîtm heye. Ev jî gelekî balkêş e ku wekî sirûdekê ye. Strana De bikin bilezînin îstiqlalê bistînin. Ev hestên netewî li cem Mişo bi baweriya min vedigere ew têkiliyên Mişo bi va kesên navdarên Kurd re. Mişo û çend hevalên xwe êrîş birin ser trêna dewleta Tirk û fargonek jê vekirin, di wê fargonê de emrazên eskerî, cil û betaniyên eskeran hebûn. Têra xwe jê birin û yê mayî şewitandin. Di bûyereke din de gava waliyê Urfa bi erbaneya xwe ya çarhespî ji Entabê vedigeriya, Mişo û çend hevalan rê lê birîn, gulebaran kirin û reviyan. Walî jî gule li wan barandin lê ti kes di wî şerî de nate kuştin û roja din Mişo tê girtin û piştî demeke kin wî dibin ku bi dar vekin. Lê walî di xuleya dawî de Mişo efû kir. Rojekê hevalekî wî hate mala me, navê xwe Îsmaîl Remî Hîr bû, ji Eslandaşê bû, ji Şêranê bû yanî ê ku ez zanim. Em gîx hazir bûn. Ji bavê me re got, Mişo tê bîra te wexta ku me di şeveke reş de da ser walî muteserifê Riha. Te girtin û tu ji binî îdamê xelas bûyî. Tê bîra te wexta ku me fargûna trênê qut kir û me şewitand. Mişo got belê ew qedera me bû, xaziya me hew bû ku em şehîd bikevin ji bo welat. Di warê hunerî de Mişo gelek helbestên şoreşgerî nivîsandin û yek ji wan helbestan ku gelek deng veda çi li eyaleta Urfa û çi jî li Çiyayê Kurmênc, helbesta Lo Welato bû. La welato, la welato, bi axîn û bi nalîn û bi xem û bi kuşîm û bi şewato. Welatê me jî weke welatê xelkê bila rojik li me hilato. Bila bida serê çiya, gundan û bajaran, çem û kanî û deşt û lata. Eva çi xişm e çi bêtar e dîsa leşkerê Tirkan bi ser me de hat û îro kal pîrê me di Hawar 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 la welato. Yekî li halê hêsîrê kurd û kurmancan dipirsê bira were bilezînê destê xwe bi destê min de em herine bajarê Diyarbekirê yan Edenê wê bi çavê serê xwe hêsîrê kurdan bibînê. Bi hezaran hatin girêdan ketine qeyd û zincîrê. Çaxa Şêx Seîdê Kal bavê Elî Reza bi sêpî da bi dar xistin. Çaxa keç û bûkê me kurmancan sewqe sahilê dengizê kirin di wê demê de bi hawarê bi dengê xwe sert bang kirin, Law Tirkno, law Romîno ku em bimirin em miradê we bi xwe nakin. Sala 1925 an Mişo dest ji zeviyên xwe berda, hate binxetê, di nav mirovên xwe de li kaniyê bi cî bû û ta dawiya jiyana xwe li wir ma. Mişo Bekebûr Berazî bê hevrik dengbêjê dîwana Begê Berazan bû û gelek nêzîkî dilê wan bû. Mişo kesayetiyeke xwînsivik û jîr bû û bersîvhazir bû. Civata wî gelekî xweş bûye. Heta rojekê dibêjin, dibêjin Mişo Memê digotiye di dîwana Bozan Begê de. Ê kêfa beg gelkî jê re hatiye û gotiye Mişo la were kêleka min rûne. Ê dibê Mişo lê vegerandiye gotî Begê min ez bêm li kêleka te rûnim bîstek din wê Mistefa beg were car dî ez ê rabim. Mil bihêl mil ciyê min bihêl ez strana xwe bibêjim. Gotina Mişo ecêb suret li beda hel cem Mişo hebû. Eger yekî pirsek jê bikira re'sen cewab li cem bû. Yek gotina xwe xweş jî hebûn yanî. Digot şansê min qedera min ji her tiştî de reş e lakin di zebeş de spî ye. Gundê Miktelê yek ji navendên geşbûna hestên netewî yên Kurdan bû. Du kurê Şehîn Begê, Begê Hozên Berazan, Bozan û Hirço bûbûne endamên Komeleya Xoybûn. Têkiliyên wan bi navdarên Kurdan re yên wê serdemê xurt bûn. Çûn û hatina Bedirxaniyan ya Îhsan Nûrî Paşa û Qedrîcan hebû. Osman Sebrî gelek salan li Kobanê jiya û di bîranînên xwe de behsa xebata netewî ya wan salan dike û rexneyên tund li Hirço û Bozan Begê dike. Her wiha Cegerxwîn gelek caran dihate Miktelê û di jînenîgeriyên xwe de behsa Mişo dike. Mişo elaqatê zor hebûn bi tevgera kurdî ew wext te de yanî çi Osman Sebrî, çi Cigerxwîn, çi Qedrî Can yan jî hebûn. Bîtir evana dihatine mala Şehîn Begê gundê Mektelê û diniştin. Mişo jî li wê derê diçû dihat. Mişo bi wan tesîr bû. Wan jî Ew jî bi tesîra sazê Mişo gelek kêfxweş bûn yanî. Mişo eger em wî û hin dengbêjên din bidin ber hev, Mişo bextewer e ku gelek navdarên Kurd dîtin. Li cem Begên Beraza, Qedrî Cem Qedrî Can dihate Miktelê, gundê Miktelê, gundên Begên Berazan. Rehmetî Osman Sebrî dihat li Kobanî bû, belkî bîtirî pênc sala li Kobanî ma, li gundê Kaniya Ereba. Celadet bîtirî carekê hatiye cem Begê Beraza. Rehmetî Jigerxwîn dihat. Û li gor me pirsiye li ji kesên ku wê demê jiyane, mişo bi wan re rûdinişt li civatê wan stranê xwe digotin. Tevgera navdar û rewşenbîrên Kurd bandora xwe li Mişo kir û hişt ku têkiliyên wî feretir bibin ku hunera wî li Kurdistanê û li cîhanê belav bibe. Di riya Mîr Celadet Bedirxan re rojhilatnasê Frensî Roger Lîsko gihişte Mişo. Rojêlîsko di navbera salên 1914 û 1975 an de jiya. Rojhilatnasê Frensî, pispor. Kurdnas û wergêrê wêjeya Kurdî. Rojê Lîsko 25 sal li Kurdistanê derbas kirin, di wan 25 salan de Lîsko xwe fêrî Kurdî kir, lêkolîn di wêje û destanên Kurdî de kirin û di salanê 1930 de rojên dirêj bi dengbêjên Kurd re derbas kirin. Bi şêweyên cûr bi cûr gelekan ji wî re destana Memê Alan got. Sala 1945 an Înstîtuya Zanistên Kurdî, Çêxdekod, ava kir û ta sala 1947 an serpiriştiya wê dikir. Sala 1951 an Lîsko bi Celadet Bedirxan re bi elfebeya kurdî ya latînî pirtûka Gramera Kurdî Zaraveya Kurmancî belav kir. Piştî ku Rojê Lîsko li gelek dengbêjên Kurd guhdarî kir, gihişte wê baweriyê ku destana Memê Alan ya bi dengê Mişoyê Bekebûrê a herî cihê bawerî ye, bi girêdan û hûrbîniyên xwe. Mişoyê Bekebûrê destana Memê Alan ji bavê xwe girtibû û tê gotin ku wî jî ji başûrê Kurdistanê herêma Behdînan anîbû herêma Urfa û Deşta Sirûcê û gelek caran Mişoyê Bekebûrê û Xidoyê Hindawê bi hev re ev destan distiran. Yek ji wan dibû Mem û yê din dibû Zîn. Di riya Seydoyê Berazî û Mişoyê Bekebûrê re ev destan gihişte Çiyayê Kurmênc û ta îro bi dengê gelek dengbêjên bi navûbang hatiye stran. Xwedê dînê mala hersê qîzikê pêriyan e Li xwe kirin postê kewa firiyan Li kişîn qatê ezmênî heftan e Şeval meqamê nîvê şevê xwe berdan ser bajarê ji zîro botan e Ketin devê qesra rengîn birca beleqwarê hûtan e Ji meqamê dîlbera re benzîna zêdan e De wêl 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 ha ho wêl. Têkilê min şo gelek bi xwîbûnê re hebûn, bi taybetî bi Celadet Bedirxan û Kemeran Bedirxan re hebûn. Min şo dikanim bibêjim di wextekê de bû murasilê xwîbûnê, namê xwîbûnê û neqle Şoreşa û qiyada şoreşa Ehsan Nûrî Paşa dikirin û carek ez neşaşim cê jî hate girtin. Di jimara heftan de ji kovara Hawarê Herkul Ezîzan dinivîse. Du dengbêjên deşta Sirûcê Mişo Bekebûr û Xidoyê Hindawê hatibûn ziyareta Hawarê. Her du jî berazî Mişo Pîjî û Xido Elêdînî. Mişo peyakî bejin kurt û stûr û Xido bejin navîn û ziravik e. Emrê Mişo dora 50 û yê Xido dora 35 salan e. Ji me re Memê Alan strandin, Xido bû Mem û Mişo bû Zîn. Mişo şiîreke xwe jî got. Em biçûk bûn, pir nezan bûn, em mezin bûn, cangiran bûn, Li pêş çavên me dûman bûn, ew sûcê bav û kalan bûn. Em nedane ber xwendinê da bibînin rengên dinê, hêvî nema li vegerinê, îro jî hat roja mirinê. Herkul berdewam dike, Di dema rabûnê de Mişo hawarê di destê xwe de gerand, dil kir ku li me jî xweş bike, ev diyariya wî. Va îşa Vaye Wanî, Dêrgul bi mêrg û kanî, sê mêran qelem anî, her sê jî Bedirxanî. Hinek lêkolîner du core stranên Mişo didine nasîn. Yek, ew stran û destanên samana Kurd ku li gelek deverên Kurdistanê naskirî ne weke Memê Alan, Derwêşê Evdî û Siyabend û Xecê. Ev destan bi şêweyên cûr bi cûr têne strandin û gelek hûrbîniyên van destanan têne guhertin û carne têne windakirin. Lê ji gelek aliyan ve tê pejirandin ku Mişo xwediyê bîreke zelal bû û şêweyê wî di hûnana bûyerên destanan de bûye cihê dilxweşiya guhdaran û pisporan. Cureyê din ew e, ew stran û destanên ku Mişo bi xwe çêkirine û straye. Wek strana Law Welato, Kurmanc çiqas pir in û strana Eyşa Îbê ku bûyerên wê li deşta Sirûcê ne. Du cure stranên Mişo hene. Hin stran yên kevn in, ne tenê Mişo stran e, gelek dengbêjên me stran e. Wekî Memê Alan, wekî Siyamend û Xecê, Eyşa Îbê. Lê gelek stran yên Mişo ne. Çê, Mişo ew stran çêkirine. Wekî straneke wî li ser şêxê wî, Şêx Mihêdîn. Şêx Mihêdîn jî şêxekî terîqa Neqşebendî ye li herêma Kobanî. Di sala 1933 de wefat kiriye. Ew bi xwe jî xelîfê şêxekî ji Ruha ye, Hecî Receb Baba. Di wefata şêx de Mişo stranek li ser wefata wî çêkiriye û yanî şîna şînname em bibêjin nivîsiye û gotiye. Ya me got ser Şêx Seîd ew stranên wî ne. Yanî em dikarin bibêjin Mişo û jiyana Mişo, hunera dengbêjiyê û çêbûna dengbêjiyê çawa çêbûye di naskirina jiyana Mişo de Ew huner mero dikare nas bike. Strana Eyşa Îbê ji deşta Sirûcê diçe Çiyayê Kurmênc û ji hêla gelek hunermendên giranbuha wek Cemîl Horo û Bavê Selah ve têne strandin. Tew dila. Tew dila tew dila tew dila tew dila Eyşa mi bila rozi kila ta rozi kila Ne bila şewqi şemale bida kudere ne kudere Bila lê xista li çevî kaş desta sirîce Li gundê paşe li gundî zaretê ye. Erê Eyşa min ê li taximê Rezal baxê gulawa Ay dila li dîlalê esmera Zeriya çav reşa çavi kilawa Ay esmer Demala min dalî esmer Te kolê min peça esmer Lê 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 Ay de lê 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 de lê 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 Ê lê Eyşa min ê Bi sedan stran û destanên kurdî bi dengê Mişoyê Bekebûrê hatine gotin. Lê çendek ji wan li ba Mişo xwediyê giraniyeke taybet bûn. Mişo Bekebûr ji hemû sazê xwe hez dikir. Her sazekî li cem wî çîrokeke bi mane bû. Sazê xwe bi şi'r û nesr digot, li ser eşqa dilan, eşqa tebîetê, eşqa welat, adat û teqalîdê kurdan, turasa wan yî di sazê wî de hebûn. Li ser du sazan pir dikeliya, Eyşa Îbê û Salix û Kej. Kilamê ku bîtir bi nav û deng bû li cem wî, yek bû Memê Alan bû, piştî wê dihat Siyamed û Xec, piştî wê dihat Teyar û Xezal, piştî wê dihat Salih û Kejê va dihatin yanî. Belê destana Salih û Kejê. Ta îro jî dengvedana wê evînê di deşt û newalên Kurdistanê de tîna xwe didine nifşên nû. Bêguman destana Salih û Kejê ji hêla gelek dengbêjên navdar de hatiye gotin. Her yek ji wan bi rengekî dibêje û yek ji wan Hesenê Cizîrî ye. Mişo jiyaneke nû da vê destanê ku li kaşê Miştenûrê di ser mêrg û kanî û tevahiya deşta Sirûcê re Dara Miradan, Ziyaret, Sarinca Miştenûrê û gorên Ermeniyan bûne şahidê gelek rûdanên dîrokî. Û li gor hunermend Hozan Derwêş dengê şûrê Salihê Nêrsî hê jî tê. Sêleh goy dewran ay dewran ay dewran. Lêkolîner Mistefa Reşîd di derbarê destana Salih û Kejê de wiha dinivîse. Salihê Naso kurê Mîrê Zirikyan naxwaze ku ji bo dewlemendî û desthilatiya malbata wî keçik ji wî hez bikin. Ew dixwaze tenê bi mêraniya xwe evîna xwe hilbijêre. Dilê wî dikeve keja Gulîsor, keça Mîrê Ferhê Uzêriyan. Lê Mîrê Palo daxwaza kejê dike û bavê wê nade. Salihê Naso dibe qehweçiyê bavê kejê û li derfetekê digere ku mêraniya xwe rabere wê bike. Qadirê Axa bi 75 siwaran talana bavê kejê dike û Salihê Naso dixwaze talana wî vegerîne. Keja Gulîsor bawer nake ku qehweçiyek bikaribe bibe egît. Lê ew ji nû ve xwe pê dide nasîn ku ew Salihê Naso kurê Mîrê Zirikyan e. Salih talanê vedigerîne, keja Gulîsor direvîne û bi rê de tûşî çend şerên din dibe û di wan şeran de bi temamî mêraniya xwe şanî kejê dike û dikeve dilê wê. Yek ji wan destanên ku li ber dilê Mişoyê Bekebûrê giran bû destana Teyar û Xezalê. Bûyerên vê destanê di sedsala çardan de ne, di navbera Kurdên Êzidî û yên Misilman de. Di navbera hoza Mendiyan, Sêrtiyan, Zibêdiyan û Tîmaryan de, li navçeya Şingalê û dorûberên wê rû dide. Ehmed Axayê Mendî bavê Xezalê ye û diya Xezalê jî Leylan keça Heyder Axayê Sêrtî ye. Elî Axayê Tîmarî bavê Teyêr, Êrif, Umer û Naze ye. Pîrkal, serokê hozên Yêzîdiyan, bavê Derwêş û birayê Zelîxê ye. Adilan, keça Mihemed Axayê Zibêdî ye û dibe jina Teyêr a duwem. Ji ber ku Teyêr Xwişka xwe Nazê dide Pîrkal û xwişka wî Zelîxe ji ber ve tîne, bavê Teyêr Elî Axayê Tîmarî li ser destê Ehmed Axayê Mendî tê kuştin. Pîrkal tê kuştin û Teyar dibe serokê hozên Tîmarî û Êzîdiyan. Ta xwarzî wî Derwêş mezin dibe û serokatiya hozê Êzîdiyan werdigire û piştî gelek xwîn dîsa li hev tên û Xezalê ji Derwêş re dixwazin. Wek stran niha bi dengê Baqiyê Xido peyda dibe. Aman dilê milyane dilê milyane Danzerê ser şegalê li pêşiya kurê zoraniya tîmarî sekinyane Êne bene reysane qulbê bê bendê mirê goran Ji çavê reysan dibe gurînê siran Serê xwe rakire axa dilê meryane. Sala 1953an rojhilatnasekî Swêdî xwe li kavilên tora kurdî digire, li rojavayê Kurdistanê digere ku çîrok û destanên kurdî berhev bike. Li mala xezûrê min Bozan Beg bû mîvan, rê kire pê min şû, anî hat jê xwest ku sazê Sêmend û Xecê. Jê pirsîn çima Sêmend û Xece bi taybetî? Got wellahî ê Mem û Zînê gelekan berî min lêkolîn li ser çêkirine û terceme li xwe ez min Sêmend û Xecê. Wexta ku min şû Sêmend û Xec jê re got ew e çaxê Kehreba nebû, musecelakê bekere hebû, ew tescîl kir, wî jî cem xwe tescîl kiribû li ser kasêtekê. Gotin ev kasêt wine li filan saetê, filan rojê di ser moca kin wine li Îzaa Uppsala bîst. Stig Vikander di navbera salên 1908 û 1983an de jiyaye. Profesorê Zanîngeha Uppsala, olnas, lêkolînerê ziman û rojhilatnas e. Erşîva taybet bi wî li pirtûkxaneya Zanîngeha Uppsala ya bi navê Carolina Rediviva parastiye. Ji bo berhevkirina agadariyên di derbarê Mişo Bekebûr Berazî de me berê xwe da Carolina Rediviva. Carolina Rediviva bi xwe sala 1819 hatiye avakirin û yek ji girîngtirîn pirtûkxaneyên Swêdê ye. Beşek ji vê pirtûkxaneyê heye bi navê Salona Taybet. Ji bo ku mirov bikare derbasî vî beşî bibe, divê mirov pêşwext ji wan re diyar bike ka mebest ji serdanê çi ye, de ku ew jî bikaribin pêdiviyên te amade bikin. Di erşîva Stig Vikander de her tiştê wî hebû. Reşnivîsên ku Stîg xwe li ser fêrî kurdî kiribû ew jî hebûn. Sala 1953an piştî ku dibe profesor, Stîg Vikander diçe Libnan û Sûriye ji bo lêkolîn û berhevkirina çîrok û destanên kurdî. Di vê seferê de Stîg gelek name ji jina xwe re şandine û zelal kiriye ka wî çi kiriye. Ji ber ku têkiliyên wî bi Bedirxaniyan re xurt bûn û Stîg li Parîsê li ber destê wan fêrî Frensî bûbû, Rewşen Bedirxan li Şamê pêşwaziya wî dike û Osman Sebrî dibe mamosteyê wî yê fêrkirina zimanê Kurdî. Stîg Vîkander nedikarî biçe Çiyayê Kurmên ji ber sedemên siyasî, lê diçe Kobanî ba malbata Şehîn Begê, Begê Berazan, û di navbera çar û heştê meha nihan de li gundê Miktelê û Şêranê li dengbêjên Kurd guhdarî dike û bi dengê Mişo û bilûra Hemikê Horê destana Siyamend û Xecê tomar dike. Ta upp det kurdiska folkeposet om Siyamed och hans älskade Xache. Det sjunges på traditionellt vis av sångaren Misho Bakabur Berazi från Miktele, norra Syrien, och han ackompanjeras på flöjt, belur, det nationella kurdiska instrumentet, av Mohammed Horan Barazi från samma trakt. Vaya gane feleke em navberî xwe binêra serî sê Wej me bizine ge du ge birive ez kim her bela ge du ge du ge tu je bizêra serî sê Ku ser dera riya Cehd bike ji ber xwe bave erde destera rihaş bajine derxe bira xire xira min ya qul be ev derse bira edey na gur ser min a riya me ser min û we bira nebe me bû didya ne zeyra ba me erde yeynim heyfa de ba me xwe de li min li min bibey. Piştî vê hevdîtinê bi sê salan Mişo Bekebûr Berazî koça dawî kir û li goristana Kanî hate veşartin. Ne tenê li deşta Sirûcê û Çiyayê Kurmênc deng veda. Mişo li her çar aliyê Kurdistanê naskirî bû û her wiha bû armanca lêkolîner û rojhilatnasên Ewropa. Lêkolînvanê Kurd yê Kurdê Êranê yê Kurdistana Êranê Ehmed Şerîfî. Ehmed Şerîfî di Di kitêba xwe de Ferhengî Na dibêje danasîneke kurt bi Mişo kiriye wek dengbêjekî ku rojê lîsko Memê Alan ji devê wî girtiye. Nivîsvanekî kurdê me yî bakur Mamoste Mem di pirtûkeke xwe de rastiya dastana Memê Alan, Memê Alana ya devê Mişo ji xwe re wergirtiye wekî Ji xwe re bingeh wergirtiye ji bo bike lêkolîna xwe li ser çê bike. Tê gotin ku Mişo dixwest ku zarokên wî bixwînin. Mihemedê Îbo mîrata apê xwe rakir, navê kurê xwe kire Mişo û niha Mişoyê biçûk li Kobanî hunermendekî nas kiriye. Û dixwaze xwe bide nasîn wek xelîfeyê Mişoyê Bekebûrê. Demdî xelkê min ê şîrinê şifa bi sibeda zûê di mecalan mêdam. Gêdûkê malê bavê xwe vekirê dewê teresê bavê xwe dê jinê. Min got ya Rebî bira ji guran gurekî sebatê ba ma. Min ev vê sibê devî xwe bavê ta qedir û merhebê gulê mor. Min got belkî min qirik xilas kirî te bi xibxiba yewra serê çêre wayî. Lê li bi weşandinê lêva min parçe kirê yapraxa guhêre way sebeba min ereba min ay li gundî xunyanê lê lê. Hinek ji dilxwazê dengê Mişoyê Bekebûrê berî çend salan çûn û gora wî ji nû ve ava kirin. Lê ji bo kesayetiyeke wek Mişoyê Bekebûrê ku ew hinde xizmet ji wêje, muzîk û kultura kurdî re kirî, ev tişta tenê ne bes e bi rastî.